Kurd li her car li her çar ciha eynê tadê dixwin. Eynê çênabe tu bi zimanê xwe biştexilê, çênabe tu bêjî ez Kurd im, çênabe, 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 çênabe. Her car çênabe heye. Wexta huner dişixulê. Hunermend hemû yanî wê çênabe dibînê û dixwazî tişkî wê çênabê re çêkê. Dijî wê derkeve. Fejbolo em em dişminê hevdû ye. Belkî em hevdû rast nakin. Belkî hevdû hevdû sed sal me ji hevdû veqetandin. Pes hunera me weke hewa. Ji ber ku rihê me yeke ye. Tada gom dixwin yeke. Ji bo em em xutam em tişkî çê dikin em dişminê hevdû. Bakur bê, Rojava bê, Rojhilat bê. Hemû hunermend ji ber ku dijî vê vê tişkî derdikevin. Dijî no çima çê nabe yani. Çima çê nabe ez Kurdî biştarim, çima çê nabe ez Kurdî ez hunerê çêkim. Ev şeş sal in ku li her derê Rojhilata Navîn her kes bi rastiyeke gelek dijwar hesiyaye. Şerê navxweyî yê Sûrî. Ev şer roja îro kêm zêde sekinî bê jî di van şeş salên dawî de bivêne wê bandoreke xirab li ser jiyana me hemûyan hiştiye. Lê gelo kesên ku di nav vî şerî de mane, kesên ku malê wan xirab bûye, bav û birayê wan, dayik û xwişkên wan hatine kuştin, kesên ku eşkence, zilm û tehde dîtine, zarokên ku sêwî mane, ji bo wan şerê Sûrî çi ye? Vê heftê mêvanê bernameya me derhinerekî ji Binxetê Ednan Jetto ye. Jetto yek ji wan derhinerên Kurd e ku van salên dawî li ser şerê Sûrî dokumenterên gelek girîng çêdike. Li ser rewşa sînemageriya Kurdên Rojava, jiyana di nav şer de, têkçûn û serkeftinên mexdûrên şerî, têkiliyên sînemaya Bakur û Rojavayê Kurdistanê û pêşketina sînemaya Kurdî ya serdema dawî me hevpeyvînek pê re kir. Derhinerê ciwan Ednan Jetto sala 1984ê li Qamişloka Rengîn hatiye dinyayê. Xwendina xwe ya bilind li Şamê di Fakulteya Hunerên Ciwan de temam kiriye. Ednan Jetto perwerdeya xwe li ser resmê wergirtiye, lê têkiliya wî li gel sînemeyê hê di salên xwendina lîsansê de dest pê dike. Salek piştî şer diçe Hewlêrê, demekê li wê derê dimîne û paşê jî tê li Stenbolê bi cih dibe. Ednan Cetto di van du salên mişextîbûnê de bi resmê re eleqedar dibe. Gelek resman çêdike û paşê jî dest bi çêkirina dokumenteran dike. Ji xeynî dokumenter û kurtefîlman car caran jî bi resim û vîdeo artên xwe tevlî pêşengehan dibe. Têkiliya wî li gel sînemaya kurdî bi fîlmên Yilmaz Güneyê dest pê dike. Zimanê tirkî nizanê lê dema fîlmên wî temaşe dike pê dihesê ku Yilmaz Güney bi ruhê xwe, bi karakterên xwe û bi çîroka xwe kurdewar e. Wexta tu li fîlm meyzênê bêhtir nas dikê û ev hikayê kurdî ye. Ev kesê ku dileyîzin hemû kurd in yani. Rihê wê ê kurdî ye yani. Min bi tirkî nizanîbû, min xweşik jê fêm nedikir yani bes bêhtir bêhtir rihê wê nakê digiha min. Filmê yol yani ê pêşî. Dûre me ê filmî nake dua jî bi tirkî navê nake Suru Suru ne peza û gundin. Ew jî rihê wê kurdî ye koçerin yani. Bêhtir dibêje te no ev ev hikaye kurdî ye, ev dîmen kurdî ne, ev kêfa te tê tu xwe tu fêm nake jî bi tirkî diştanin. Bes baş e no tu dibînê no hemû karakter kurd in. Tirkî diştanin na ne baş e. Hê min bi kurdî min nedîtiye yanî. Ez dixwazim ku bibe bi kurdî ya bi dublaj bibe bêhtir kurdê ku nizanim bi tirkî bêhtir vî va gelek ê filmê Yilmaz Gunê ye. Ku bibine dublaj kirin bi kurdî wê bêhtir xelk fêm kin yani. Ê ku nizanine tirkî ji ber ku kurdê tirkî tenê zanine bi tirkî ê li Sûrî û li Iraqê û li Îranê Rojava û vanakî nizanine bi tirkî. Fa zor e tu hikayetê xweşik nas kî. Yekem dokumentera wî piştî şerê Sûrî Soulmate. Behsa çîroka zilamekî dike ku jina wî, zarokê wî û dayika wî di mal de ji aliyê balafirên şerî ve tên bombekirin. Hinek dokumentere cûjik çêkirin. Kin bûn yani. Yê pêşîn çêkir navî hevalê Riha. Soulmate bi îngilîzî ye. Ev fîlm ser ser zilamekî li malê bi jina xwe û ciya xwe nakêre bû. Bi uçax hat, teyare hat. Bomba tavêjî. Fa hemû zarokê xwe û jina xwe nak hemû xistine binayetê ya binî de. Fa jina wî gotiye de ji bo zarok her şîrê wî werê. Fa ew nakê derket. Wexta derket bomba peya bû. Fa hemû mirin. Fa ew dokumenter ser wî İslamiyê yanî ew ew dokumenter gelkî teadel min kir xwe heta min çêkir yanî. Belkî şixulê du heftiya ez min nikarî bi tişta bigirim yanî. Ji ber ku gelekî teada wî dihê te yanî. Xwe te film kî çê dike divê tu film tu weke divê bixwe yanî. هاد في عمري في حياتي بتصبح فيهم بتمسى فيهم. Piştî Soulmate li ser şerê Sûrî bi navê Bajarên Jibîrbûyî dîsa dokumentereke kurt çêdike. Ev dokumenter jiyana rojane ya hin malbatan nîşan dike ku ji pevçûnên bajarên Idlibê reviyane û li gundekî xirabe bi cih bûne. Gund ji xaniyên xirbe pêk tê û malbat li vê derê bê av û bê ceyran neçar dimînin ku jiyana xwe bidomînin heta ku şer û pevçûnên li bajarê wan biqedin. Xelk ji gundê xwe hemû gundê wan xerab bû ji bomba û ji Ji kuştinê fe hemû baz dan çûne bajarê kevn ê berî berî deh sala ye, 10,000 sal ye. Ê go ku bes kevir in ye. Feket newa de û bêh ji xwe re çê kirin weke jiyana wan neke jiyan dikin ye. Ev ev fîlm li Idlib kişand. Çima baş e ku yek ê ehlê wî bajarî fîlma çêkin. Fîlma ser xwe çêkin, ser bajarê xwe çêkin, ser ser herba xwe çêkin. Ji ber ku xitayekî jî ji derve werê wê hikayetê weke xwe bibîne, weke ew çawa dibîne. Belkî tu bîne terorîstî yên. Bi xita tu hikayeta xwe çêkê, tu hikayeta ehlê xwe çêdikê, hikayeta xelkê li dorê dora te ne bêhtir digihê. Bêhtir dizanê çi çêbûye. Ji ber ku tiştê televîzyonê derdikevin hemû her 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 qenalek ser kêfa xwe herbê çêdike. Her yek hevalî wî kî ne herbê herba xwe bi wî rengî çêdike. Bütün bilimsel araştırmalara göre Kürt dili diye bir dil yok. Bir zaman süreci içinde tarih, coğrafya ve. Wexta ku kurdî tune wê çaxê ez kurdî bêjim. Ez bê şeref. Piştî du dokumenterên trajîk Adnan Jetto vê carê berê kameraya xwe didê hêvî û dilgeşiyê. Dokumentereke bi navê Basîl ango Rihan çêdike. Rihan nebateke wisa ye ku dema hişk bibe tovên xwe dihêlê ser axê û salek piştî wê eynî li wê derê şîn dibe. Di vê dokumenterê de yên ku diaxivin zarokên mexdûr ên şerê Sûrî ne. Yên ku van perwerde dikin. û bi wan eleqedar dibin jî dilxwazên saziyeke Ewropî ne ku li kampa penaberan bi wan zarokan re dilîzin, stranan dibêjin û xirabiya şer ji bo demekê bê jî bi wan zarokan didin jibîrkirin. Ev fîlm navê Bêzil navek ji navê Reyhanê ye. Ev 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 şînkayî guxta çê dibe, guxta xilas dibe hinek bizir dihêlê. Ji bo ev sala werê dîsa derdikeve. Film ser dişibê wê nake. Yani ev zarok me ev film li Reyhaniyê kişand li Tirkî. Zarokê got ji herê xwe re ji herbê baz dane. Film bêhtir ser vê meseleyê bû no çi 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 hevaltî neqeba wa de çêdibe. Em bêjin no quta evê got ji Ewropa hatine no weke alîkarîkê wê bidine va zarok. Quta me film kişand ê got hatibûn got wana kê alîkarî da me. Va zaroka bêhtir alîkarî wa da me. Me me ji wa bêhtir fêde kir. Bêhtir gon fêdê bidine wan. Em hatine fêdê bidine wan wana kê fêde da me. Film vê çikê dibêje no va piştî va her çar roja belkî me tiştek çand belkî dûr re derkeve. Kontrola trafikê netirse. Vedat! Heleb duyem bajarê mezin ê Sûrî, semboleke giring ji bajarvaniya qedîm a Rojhilata Navîn. Bajarê ku bandora şer herî zêde lê xuya dike Heleb e. Ji ber ku piştî pênc sala dîmen nîşanî me didin ku li kolanên vî bajarê qedîm kûç li ser kûç nemaye. Çîroka çarem dokumentera Ednan Jetto li ser Helebê ye. Derhiner rasterast bala xwe nadê ser çîrok û serencamên bajar an jî welatan. Ew li her derê çîrokê însanan peyda dike ku di nav şer de qedera wan û trajediya bajarê wan bûye yek. Dokumentera bi navê Şampiyon çîroka zilamên xurt û qewî nîşanî me didê. Eynî wekî bajarê Helebê. Lewma jî çîroka wan xortên werzîşan wek kolanên xirbe yên Helebê di her qedraja vê dokumenterê de dibe kul û di dilê bîneran de bi cih dibe. Şampiyon me li Helebê kişand 2015 de. Heleb bajarê herî dûa mezin e li Sûrî. Herb hemû gelek gelek jê xera kiriye. Me xwest ka mêzên sporcî çi bû ji wa yên di vê savaşê de, di vê herbê de yên. Em geran sporcî ya ka çi dikin? Me dîtin ku wa ew jî xwe hevdû kom dikin, dixwazin tiştekî bikin. Bi navê Sûriya nû. Hinek ê boksor hebûn, ê boksorê dikin. Li ser herbê bi xwe re giradê xwe yê boksorê bi xwe re birina. Di heftiyê de careke du cara xuta vala dibin, xuta herb nebe, cilê xwe xwe dikin û boksorê dikin. Yek ji wana ke piştî me film xelas kir yek ji wan mir. Herbê de. Ve gelekî di komenter de xuta herbê de dikişênê tirsa herî mezin ev xelkê tu dikişênê bimir. Gelekî tişkî tişkî nebaş e ji ber ku Belkî ew nakê xweşik te nas nake bes tu wî tu wî tu wî nakî gelkî nas dike ji ber ku tero tu dengî wî dike tu xwe tu tu montaj dike tu qut dike tu dengî wî guhdar dike tu hikayeta wî tu xweşik dibêje tu dibê tu dibê hevalî wî belkî ew ne hevalê te bes tu dibê hevalî. Ednan Ji ber ku li Sûrî şer heye, Ednan nikare zaten herê Sûrî. Wekî derhenerekî nikare mesela derhenerê normal guherin rajin kameramanê xwe û filîm bisewirînin nikare. Lê bi li wê derê kameraman hene ew ji îşê zehmettir e a rastî. Ji ber ku îşê ji derhenerê normal zehmettir e li vê derê ji ser înternetê bi war diştexile. Pîlanê xwe ji war dibêje. Çawa hûn ê bikişînin. Ji war plana dişîne, ji war storyboarda dişîne a rastî. Ew jî li gora fikrê Ednan dikişînin û jê re vîdeoya dişînin. Ednan wana dixê. Dokûmenterî Adnan wana dixe belgefîlm. Evana çi ke yanî îşkî zêde balkêş e ji ber ku îro ro ser herba Sûrî yanî sadece fikra me bi xeberli re tenê ye. Xeber xeber çiqa sîrastekî yanî gelkî ne ne rast çêdibe ama belgefîlm bêtir tişta rastî didê te. Yanî bîzat ji wê derê tiştek manîpule nakevê de tişta ku tê kişandin ji Ednan re tê şandin û Ednan wêna çîk dike wêna dixê kurguyê wêna dixê montajê û bi şekilkî xweşik digihînê qenalê dinyayê hemika axilib ê ereba. Rastî xwe tam hevdû nas kir yanî saeta ku ji Rojava hat hata Bakurê Kurdistanê em li ser sînemê peyivîn min bêhtir dît ku tiştê wî ne weke wayî dîna. Te filîmê wî de dokumenterê wî an kurte filîm, anîmasyon weke jiyana wî ku di wênê de çawa çêdike xistine nav filîmê xwe de. Yani ez bêjim rengê filîma û karakterê wî bêhtir li ser mînîmalîst in. Yani tenik in, zirav in. Karakterê bêhtir Bi kîjan jiyanê de bin, yanî jiyana we çi bê? Ez bêjim weke mîsal yekî sporcî yê çawa kî mücadele diya daya di filîm de xuya dikê serî xwe te binî. Celîle dokumentereke li ser jinên Sûrî û sala 2014 an hatiye çêkirin. Di destpêka şer de jinan çi dikir, piştî şer jiyana wan çawa guherî, çi hat serê wan, çi dixwestin, niha bi dilê xwe yên birîndar çi dixwazin? Di vê dokumenterê de tenê jinên Sûrî diaxivin û ji Dimeşq û Helebê hewl didin ku dengê xwe bigihînin dinyayê. Navê navê film ser navê diya min e. Bêhtir em ser Pîrekê diştexilin bê çiqas tade xwar di vê vê herbê de. Min film bi erebî ew jî. Pîrek li li herbê de gelek tadayê dixwin. Tadayê dixwin di aliyê hemû tiştî de di aliyê zaroka de dibê dibê diya şehîd dibê xweha şehîd dibê jina şehîd dibê. Fejar tadê dixwe di vî alî de. Li Sûrî gelek pîrek rabûn şer kirin yani. Ê Kurda keçikê me Kurda gelek ji wan ke ê herî gelek ku şer dikin keçikê Kurdan ê. Pîrek sînemayê sînema de kêm e. Sûrî jî û Rojava jî. Ji ber ku her car li vî li vê yanî li va va welata ê ku em lê yanî ne bes Kurdistan yanî li Tirkiyê jî li Sûriyê jî li va welata. Her car pîrek dimêne ya piştî zilam. Serê hezar pîrek yek dernakeve ku serê xwe ye. Her car ya di bin destê bav de ya di bin destê bira de ya di bin destê mêr de. Nahêlin li jêr rê nawekin ku karibê tiştekî bike. Niha li aliyê me Kurda tişî baş heye ku keçik çina kom hebû. Fel komê keçik jî hebû. Feba gelkî tişkî baş bû ku keçik çûne vê komê bêhtir xelk dîtin, heval dîtin. Tişkî Kurdî çêdikirin. Peydakirina kamerayeke pêşketî û pêkanîna derfetên berfireh roja îro hesan e. Lê ya muhîm ew e ku tu çîrokên însanan bi rastiyeke dokumenterî bigihînî ber çavên însanên din. Û ji bo wê jî rêya herî baş sîneme ye. Hikayet û carna hikayet gelkî besît e û tişkî besît dibêje. Bes gelek tişt di bin de ava dike. Gelek gelek mesaja di bin re digihîne. Sînema gelek xwe nejêr gelek divêt gelkî bibînî divêt divêt her car tu bibînî ji ber ku ji ber ku her ro. Tiştê nû peya dibin di sînemê de. Xwendinên nû peya dibin di sînemê de. Nikarîn hawerê bixwêne sînema berî berî 50 salî li ser wê sînema xwe vake. Gelek hene 50 salî berî 50 salî ve pê ve mane. Em dibînim hinkî şaş e yanî ev mesele. Ji ber ku sînema her ro bi ro ro bi ro mezin dibe û ro bi ro çêk dibe. Ji ber ku sînema yani ha got hunerê de meyzênê sînema ya herî got talî hatiye ya herî nû ye ya herî xurt ji hemû mestir zûtir ava dibe. Yani em em vegerine muzîkê muzîkê ji roja roj de muzîk heye. Bes sînema bû sed salî de dinya xera kir. Bû bû hemû tişt weka weka wehşekî hemû tişt xwar. Divê em jî Kurd jî divê divê cihekî me hebe divê riyê de riya sînemê de. Ji ber ku dikarê hikayetê xwe bigihîne, dikarê hemû tiştê xwe bigihîne di riya sînemê re. Dikarê Kurdistanê bigihîne, dikarê derdê xwe bigihîne bê bê. Ji ber ku sînema dikarê hemû tiştî bê. Dikarê bêje Niha çi çê dibe û niha dikarê bêjê berê çi çê bû û dikarê bêjê wê çi çê bibe. Dikarê ser hemû tiştî bişoxile. Ne weke muzîkê muzîk bêhtir tiştekî dê te wextê wê nake nîne. Sînema wextê dikarê wextekî got hikayetek berî 2000 sal çê bûbê dikarê çêkê. Dikarê bêjê rojekê bê çawa mîdya şoreşa xwe devam kir û bû mîdyayê. Dikarî rojekê wilo bêjî. Rola ku sînema dibînît ji rola hemî hunermendên dî mestir e. Bi dirêjiya dîroka xwe hîç hunerek hindî sînemayê nebûye derbira rasteqîneya jiyanê. Ji çar parçeyên Kurdistanê parçeyê ku di warê sînemê de herî zêde paş de maye Rojava ye. Ji ber ku li Sûrî bi awayekî dîrokî û tradisyonel sînema negihiştê kîtleyên qerebalix. Derhinerên navdar derneketine û fîlmên baş nehatine çêkirin û tesîra sînemaya ereban jî li ser sînemaya kurdî çênebûye. Ednan Jetto yekem derhinerê ji Rojavayê Kurdistanê ye ku van salên dawî bi dokumenter û kurtefîlman nav û dengê xwe li cîhana sînemaya me belav kiriye. Her Rojava li sînemê de paş maye ji ber ku pêşî sînema li Sûrî nîne. Yanî Sûrî ku bajarê ku em tê de nîn. Niha li Bakur ya li Rojhilat xasten Rojhilat yanî sînema Îranî xurt e. Feya Kurdî jî pê re xurt dibe. Yanî ku ku sînema Îranî ne xurt be wê sînema Kurdî jî wê weke wê be. Fe li Sûrî sînema ne xurt e, kêm e. Cihek tenê filma çê dike. Gelek gelek weke deriya hene divê tivekê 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 û nabibin yani. Nas kir. Fel Rojava nûvre çê dibe. Nûvre tişkî gelkî baş heye dinyayê de nûvre çê bûye kamîre erzan bûne. Fa her xortek karê kamîrekê bikir. Karê bi telefona xwe filmkî bikişe. Karê yani rê vebûne. Ne weke berê. Ha berê kev berê zehmet bû. Heta filmekî bikişêne sala tu dibênê heta tu bikişêne. Û dûvre Kesekî ku ku li Rojava nû xwendibê û vegeraha Rojava nû sînemê de şixulî kes nebû. Yanî hinek hebûn diçûn li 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 Ewropa dixwendin. Bes nedivegerahan. Li wir diman ya nedişixulîn ya bes navî sînem sînemager e bes. Yani gelek hene bes navê sînemager e. Tiştê Rojava ê xurt di hunerê de resim bû, sanat bû yani. Yani ji ber ku üniversiteyê heye me salê do sê hebûn Kurd û ê herî xurt Kurd bûn ew jî gelekî tişkî baş bû. Ê ku berî me xelas kiribûn li Şamê diman û me em jî li Şamê diman. Ê ku nû dihatin yanî hevdû dieliman. Nas kir yani me fêde ji ê berî xwe kir. Ê piştî me jî fêde ji me kirin. Bes dûra bo herb em derketin yanî.